Îro keça Kurd a ji Efrînê Rodî Elî mezintirîn xelata cîhanî ya Prensesa Brîtanî Diana ji bo sala 2021ê stand. Ji ber xizmeta wê di warê însanî û karê civakî de bi awayekî xwebexiş xelata cîhanî ya Diana Prensesa Brîtanî pêşkêşî Rodî Elî keça Kurd ya ji Efrînê hate kirin. Rodî li Almanya li bajarê Munster dijî, di gelek dezgehên xêrxwazî de kar dike û di warê întegrasyonê de jî xizmeteke wê ya baş heye. Ciwanên ku xelata Emîra Diyana werdigirin divê temenê wan di navbera 9 heta 25 salan de be, divê ji salekê zêdetir çalakiyên wan di warê civakî û însanî de jî hebin û Rodî yekemîn Kurd e ku vê xelata mezin ya cîhanî xelata Prenses Diana werdigire. Ev xelata Prenses Diana ku Rodî Elî keça Kurd wergirtiye, mezintirîn xelate pêşkêşî gencan tê kirin. Ev xelat pêşkêşî ciwanên herî serkeftî tê kirin. Kesên xelatê werdigirin divê temenê wan heta 25 salan be, ne zêde be. Her wiha kesên ku xizmeta civakê dikin, bi karên mirovî radibin, ji aliyê Weqfa Prenses Diana ve têne berbijêrkirin û xelatê digirin. Em bi Rodî Elî re ketin pêwendiyê û keça ku hatiye xelatkirin niha li cihê xelatê ye, mecala wê çênebû ji ber ku xelatê digire beşdarî bultena me bibe lê sibe Rodî Elî xelatgira Prenses Diana dibe mîvana me.